Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê ku Xwedayê Rehman û Rehîm e. Esmaul Husna. Bi navê Xwedayê herî xweşik. Em ê bi şeş nava ji we re ragihînin. El Muheymîn. Ew ê ku bi rewşa tiştê rê de bê wê diparêzê û li ser şahidiyê û li ser wan zêrê wan e. El Ezîz, ew ê ku tevaka wateyan îzetê jê re ye. Ser destiya quwetê û vêca yê wî tek bibê û tune ser desteya nehîştina îcarê ne hewce ye ku kes yê serdestiya têk birînê û serkeftina nexwê bê destûra wî tu tiştek xwe na lêkê. El Cebbar ew ê ku bicihkirin û merama her jî jê re ye, tewaka mehlûqa jê re neçar in û jê meznahiya wî re tevdana ne jî fermana wî re xwe şikandin û ne ew ê ku ew ê dilşikestî dicêribînê û yê feqîr û zengîn dikê, yê tengazîr û destfereh dikê û yê nexweş û sax dikê û xwe dan bela belayê li ser dihêlînê. El Kebîr ew ê ku di zatê xwe de û di sifatê xwe de û di karê xwe de di mezin e û jê mezintir e, tu tişt tune ye digel ku li ser ezameta û celaleta wî heyna wî her tişt biçûk e. El Mutekebbîr, ew ê ku mezin e, ew ê ku ji her nebaşiyê û kêmasiyê ti mezin deranînê û ew ê ku ji zilma zilama îbadan xwe bilind e, ew ê ku tekbîr e. Zaliman ê ku bi feqîr û meznahî hatiye salihandan her ew e ku yê ku li hember meznahî û hukimraniya wî rabê piştî wî pişta wî dişkînê û didê ezab. El Heyyû Yîyû ew ê ku şermekê wisa jê re heye ku layiqî meznahî zatê wî ye û babetê meznahiya hukimraniya wî nexwê şerma Xuda şerma keremê ye, qenciya comerdiyê û meznatiyê ye. Silavê Xuda li ser pêxember li ser me we bin, bi hezkirin, bi rêzdarî, bi aramî bijîn û çi bixwazin Xwedê we dê. Silav û rêz, hezkirin bi xatirê we.